Mana wê çi ye? Boçî Xwedê Teala wisa hez kiriye em xelet bîn, em sehwe bîn, guneha bikeyn, gelek cara beramberî şehwata, beramberî xweşiyê dinyayê, beramberî guneha me îrade nebît, me hêz nebît, em kevîne di guneha de hindek cara. Boçî Xwedê Teala wisa hez kiriye ku em wisa zeîf û lawaz bîn. Dem danpêdanê em lawaziya xwe bikeyn. Dem danpêdanê û îtîrafê zeîfiya xwe bikeyn. Eger me ew îrade heba, me çi ca xele em çi ca xele nebibayn, çi cara sehwe nebibayn, me çi ca guneh nekiriban, me çi cara me em quwet bayn, hingî em da batran bîn. Ser dinyaya be êk ya duê jî roja qiyametê da bêjîne Xwedê Teala, Ya Rabbî, wextê tu biheştê bide min, tu çi mineta li min nakeyî, tu çi xêra digel min nakeyî, ev e me bi dest û bazinê xwe, dest zeng û bazinê xwe û bi quweta xwe û bi hêza xwe min ev xêreyê dikî.